Ji bo gotûbêjiyeke bêhtir li ser dawîn pêşhateyên bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê û herwiha avakirina navendên leşkerî ji aliyê rejîmê ve li bajarên Kurdî mîna Qamişlo, niha li stûdyoyê mamosta Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gel min e. Mamosta tu bi xêr hatî. Destpêkê dest ji wê çendê dest pê bikim. Rewşa Efrînê şer û pevçûn tê de berdewam e û endamekî perlemanê Rijêma Sûriyê ku bi navê Omer Osê dibêje, Rijêm alîkariya YPG'ê dike çekdarên yên ser bi PYD'ê ve. Ev gotin heta çi astekî rast e û eger rast be rengê wê alîkariyê wê çawa be û çi bandorekê di şer de bike? Zanê pêş Omer Osê wa gotinê bike yan wa axaftinê bike, Berpirsê YPG Belê. Sîpan Hemo gotî ême hewldan hene û danistandin navbera YPG û rejîma Esed hene da ku rejîma Esed werê Efrînê biparêzê çinkî Efrîn ji xaka Sûriyê û cografiya Sûriyê û gotî gotî Yanî rejîm jî bi şêweyekî erênî teamul dike û gotî alîkariyên lojistî bo me tên. Ewan wa got. Ewan wa. Yanî tê wa wateyê, tê wa wateyê ku Efrîn dibê te qurbaniyê sefqena, dibê te qurbaniyê pîlanek îqlîmî ye. Yanî rejîm jî tê de ye, Îran jî tê de ye, Tirkiye jî tê de ye. Û bi eksî tiştê Tirkiye dibêje, dibêje çinkê YPG di wir de ne em ê herin li Efrînê bidin. Ne, bêtirî wê, bêtirî wê. Planek heye, planek heye. Te dî girêdayî Qamişlo ye. Wa di rapora we de we got rejîmê û û û û û metarê Qamişlo mustenfêr e. Yanî çek derin û çek tên û û şubê tecnîd vedibe û eskî yanî xuya dikê xuya dikê piştî 25 mehê û referandûma li Kurdistanê bûye. Belê. Dijminê Kurd û Kurdistanê çar dewletê dagirkirên Kurdistanê dixwazin rûpelek nû Kurda re vekin û dijîtiya Kurda elenî bikin û hemahengî û bi taybetî Belê. Bexdad, bi taybetî Enqere û Tehran û bi karînanê Bexdadê û Şamê di xizmet wa projeyê de bûn. Yanê plana serê Kurda ne di Efrînê de wê bisknê. Ez bawer nakim di Efrînê de rawestî. Wê here Kobaniyê jî here Cezîrê jî. Planek heye. Rûpelekî nû heye. Tiştekî nû heye. Efrîn me fêm kir. Şer e, lêdan e. Tirkiya berjewendîk xwe tê de bi kar tîne. Rejîm berjewendîk xwe tîne. Nobol û Zehra fedlekî bi ser Efrînê dixin. Supayî Azad tiştekî xwe dike. Yanî Efrîn wek çawa Kerkûk bû dehiyê û bû dersik te'l ji Başûrê Kurdistan re, Efrîn dibê te dersik te'l ji Rojavayê Kurdistan re. Ev tê wan. Yanî gelek tişt dibin. Qimak Îranî, Tirkî, Rûsî pêş du meha, dawiya meha Tişrîna Dudiyê li Sûtşî bû. Aniha qimak gelek nêzîk va çend roja heta serê mehê dîsan Putin û Erdogan û Rûhanî li Stenbolê rûdinin. Eceb meseleya Efrînê wê heta wa qimê dirêj kê û tê wa wateyê xuya dikê xuya dikê hîn berjewendiyê Tirkiye û Îranê cîbecî nebûne. Yanî heta Idlib çareser nebê Efrîn jî çareser nebê. Ez dibêjim yanî halet haletek qewmî ye. Yanî ferz e YPG dibêje ji bo min e û Tirkiye dibêje ji bo YPG ne we ye. Yanî tiştê ku tê serê Efrînê çimkî Efrîn bajarek Kurdistanî ye. Belê. Û YPG wicûdê YPG li wê rê bûye hicet. Baş e mamoste Nûrî dixwazim ser vê xalê rawestim. Dema ku Tirkiye behane wê ya herî sereke ew hebûna PYD û YPG yên ser bi pkk ve li Efrînê bi wê behaneyê hêriş kiriye û Efrînê topbaran dike û dorpêç kiriye. Ji ber çi wê behaneyê ji pêşiya Tirkiye narakin ta ku şer bê ragirtin û sivîl bêne parastin bi aliyê kêm em bêjin. Yanî piştî 20 sal çel salî menzûmê pkk çêbûye û îro YPG heye û 4000 gund li Bakurê Kurdistan bûn sebeb tedmîr bûn anha em ê em ê wa ew ê bikin ku YPG xwe muracee bike û. Yan meselen wa wa hicetê ji pêş Tirkan ne ev ev zanê ev daxwazik ez dibêjim yanî mustehîl e. YPG tenazul nake û YPG rolik wê heye dilîzê û ez dibêjim rejîma Esed çi ji YPG bixwaze ê wê bike. Îran çi bixwaze ê bike ew mîhwera ew denê. Ya me ya me ji bo çi ji bo çi yanî em em rolekê divê em em evê dî evê ne YPG evê ne PYD Encûmena Niştimaniya Kurdî Cada Kurdî divê em bi rengekî tê bifikirin bawer bike dijminê Kurda rûpelik nû vedikin derin Kobaniyê derin Qamişlo ka em çi bikin em mewqifê xwe muracee kin em mewqeyê xwe yê siyasî muracee kin erê opozisyona Sûrî ji bo çi qebûl dike Ew sopayê ne azad, ew ê ku nav lê dirin Ceyşul Hur, murtezeq in, îslamî ne, çi ne, êriş ser Efrînê bikin û ji bo çi meselen Îxwan Muslîmîn beyanate derdixê, wa êrişê pîroz dikê, evane şirîkê me ne, ala esas me bi hev re şoreş kir, me bi hev re sewra kir û em bi hev re di muarada de ne, me 8 Cinêf bi hev re derbas kirin, ji bo çi ev xedir, em bêjin Tirkiye û Îran planê dikê, xedirê li Kurda dikê, dijmin e, çi dikê bila bikê. Belê. Bes ew opozisyona Sûrî Çênabe, çênabe êrişek ser Efrînê pîroz bikê. Eva nabe, eva yanî îlla eger em yêsîr bin em jê re me jê re gotî û Encûmena Niştimaniya Kurdî daxuyanek û du û sê derxistin ku em helwêsta Tirkiya refd dikin û em bes ji vê derbas bê, ji vê derbas bê û eger krîze ji vê dirêjtir bikê yanî Herêmek Kurdistanî di xeterek mezin de ye. Ev şer divê rawestê, divê em dextikê bikin di riyê Emrîkana re, di riyê xeyrî Emrîka, dextik çê bibe bi hêz ev şera rawestê. Baş e mamoste Nûrî Zeyî me ser helwesta navdewletî û çi bo ji bo li ser astê navdewletî bê kirin. Lê berî wê nake di dema talî de dengo û gotogotek belav bû ku PYD wê Efrînê radestî em bêjin Partiya El-Wehdê ya Şêx Alî bike. Eger heye ku radestî wê bike an ku radest hate radestkirin Şerê ê sekinandin bi radestkirinê? Ne ez bawer nakim. Ew yanî propagandan di ragandinê de tên kirin. Ez bawer nakim ew fek îrtîbata navberê Partiya El Wehdê û YPG çêbibe û ez bawer nakim rejîma Esed baweriyê bi Hizbul Wehdê bike û bidiyê. Ne ne. Ez dibêjim rejîma Esed eger vê carê were û menatiqê Kurdî îstîlam bibe wê hemî menatiqê Kurdî bi xwe û Hizbullah îstîlam bike. Nema didê Kurda. Belê. Ez bêjim piştî 25 mehê û referandoma bûye û helwêsta Kurda û Kurd hemû bi referandomê re bûn, dijminê Kurda plan gorî. Nema, yanî wê Kerkûkê jî ji Kurdistanê bistînin, wê Efrînê jî ji Kurdistanê bistînin, wê Cezîrê jî ji Kurdistanê bistînin, yanî nema sîqet û baweriyê bi hêç hizbekî Kurdî dikin bîma fîhim YPG. Yanî anha di va şerê Efrîn û xêrî, yanî YPG wê bibe dehiyê ji hemiya bêtir. Çawa 1998, 99, 98 Tîfaqiya Adanê, Peymana Adanê bû û dîsa gotin va Tirk êriş dikin û filan û dê yala em çi bikin. YPG, PYD kirin hepsê û Abdullah Ocalan teslîm Tirka kirin. Eva wek çawa dibêjin dîrok xwe vedigerînê. Carek din hevpeymanek îqlîmî ye, carek din îtîfaqiyê Adanê çêdibe. Herê rejîma Esed herêmên Kurdî xuya dike. Îranê û rejîma Esed di wa qima Sûçî de teahud kirine ji Tirkiyê de û em ê wa wa sînorna hemiya ji dest Kurda bistînin û em ê wek rejîm bibin, ti jî bil muqabil Idlibê bidê me. Û a niha Tirkiye Idlibê didê rejîma Esed û didê Îranê û bil muqabil Îran jî wê hewl bidê heta qimê Îstanbulê wê tiştekî bikê, PYD, YPG ji Efrînê jî derxê û ji Kobanê û ji Cezîrê jî. Baş e mamoste te behsa wê çendê kir ku eger vê carê rejîma Esed deverên Kurdî kontrol bike wê li gel Hizbulaya Lubnanî bê. Belê. Baş e ev radestkirin nayê ku deverên Kurdistanî wê bê dirêj dirêjkerek ji Hîlala Şîî ya Êranî re ji ber Hizbulaya Lubnanî û rijêm her du jî ser bi Êranê ve ne. Zanê xuya dike komilgeha nêvdewletî, Amerîka û Rûsya û Ewropa piştî ew îmzekirinê îtîfaq newewî bi Îranê re derfetek baş dane Îranê ku Îran Rûsya ji şîşaniya xelas kî, Amerîka ji îslamiyê tundrew xelas kî. Yanî ew mecamîê îslamî sunnî yanî tu pê nahesê Îranê li Yemenê sunne şikandin, li Iraqê şikandin, li Sûriye şikandin, li Lubnanê şikandin, li Hemas şikandin, li Misir yanî. Mecalek dane Îranê, mecalek dane Îranê ku Îran ji Tehranê heta Bexdadê, heta Şamê, heta Qamişlo, heta Efrînê, heta Lubnanê, Beyrûtê baş bilîzê û bibe mantiq nifûz Îranê. Belê. Yanî û ka baş e yanî ka heyşt Cinêv çêdibin, ka hilûl siyasî ye? Hilûlên Sûriyan hene hilûlên eskerî ne. Çi afaq ji hilûl siyasî ye re tune ne. Îran ser erdê museytir e. Li Sûtşî çûn rûniştin. Logo, logoyê xelkê li Sûtşî hazir bi sîngê xelkê xistine alaya Beşar Esed bû. Belê. Kongir hemû Beşar Esed bû. Çiqas alem hanîbûn muwaliyê Beşar Esed bû. Yanî ka muarada, ka opozîsyon, ka ka sewra Sûrî. Yanî li ser erdê gelek tişt hatine gorîn. Ji ber wê em wek Kurd, wek Encûmena Niştimaniya Kurdî evê ku heqeten ji me re tê der em bêjin em nûnerê Kurdan e, em em xwe murace'e kin, em xeliyet ezmê çêkin, em îctîmaetin xwe û acil bikin, em di wa îctîmaetina de beryara bistînin, em helwêsta xwe murace'e kin, em mewqi'ê xwe murace'e kin ka em çi dikin, berjewendiya Kurda de çi ye em wê bikin. Em ne yê sîr bin ka em bi nîzam re ne, Em bi Îran, em bi lê em bi opozîsyonê re ne, em wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî yanî reyek azad yanî niha cada Kurdî çi ji me dixwaze? Cada Kurdî tiştê ku ji me dixwaze em herêmên Kurdî li Rojavayê Kurdistan biparêzin. Em weznekê jê re çêkin. Efrîn derê. Eceb. Aniha we behs kir, we got Metarê Qamişlo û Hereke û û ceyş û sopa tê de çêdibe û Hizbullah derê û filan. Yanî erê rejîma Esed menatiqê Kurdî kanê teslîm Hizbullah bike. Ma Sûriye hemû teslîm Hizbullah kir. Bê şerm in. Belê. Tiştê Kerkûk dan Heşdî Şe'bî. Baş e mamoste. Qamişlo nadin Hizbullah. Di dema niha de erkê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye çi ye ji bo çareseriya krîza Rojavayê Kurdistanê bi giştî û bi taybetî Efrînê çi ye? Zanê me gelek hazirî kirin. Siyasiyan wek Partî Demokratî Kurdistan nebû. Çar pênc partî me kirin yek, me hizbek çêkir, hizbekî mezin. Belê. Me rê vekir di mekatibê xwe de pêşmergên Rojavayê Kurdistanê bi hezara me pêşmerge çêkirin. Me gelek proje teqdîm kir. Ji destpêka sewra Sûriya de em bi hedes rabûn. Em xwepêşandana rabûn. Em ji Cinêf du de heta Cinêf heşt hazir bûne. Em me baş rola xwe lîstî, tenê li ser erdê li hundir, yanî xeyaratê me heta niha rast in. Xeyaratê me stratejî heta niha xeyaratnî siyasî ne, rast in. Tenê li ser erdê Me munafesa di munafesa hizba PYD de piştî PYD herêmên Kurdî ji rejîma Esed teslîm birin, di wê de me nexwest em li ser erdê tiştekî bikin û me nav lê na birakujî. Me got em birakujiyê nakin. Me tim me hemahengî kirin. Me tim xwest nav mala Kurdî em bikin yek. Me Îtîfaqiya Hewlêra yekê kir, Hewlêra duduyê kir, Duhok kir, bi berge re, bi serge re, cenabê Serok Berêz Mesûd Barzanî rolek gelek erênî û îcabî di nav me de lîst. Em wek encu wek Partî Demokratî Kurdistan em terefekî esasî bûn. Me hizbê xwe mezin kir, xelk perçe bû, hizbê dî perçe bûn, ême me hizbekî mezin çêkir, çar pênc hizb em bûn yek, me Encûmena Niştimaniya Kurdî çêkir, me Opozisyona Sûrî re kar kir, me pêşmergên Rojavayê Kurdistanê, me gelek tişt kir. Aniha, aniha tiştek ji me tê xwestin, ew jî em li hev bicivin, em civatin mesûl bikin, em û Encûmena Niştimaniya Kurdî, em helwêstek ji me tê xwestin, ka cada Kurdî çi dixwaze, ka Hizbullah ji Qamişlo çi dixwaze, ka YPG li Efrînê ji bo çi wa dike. Belê. Erê Tirkiye ji bo çi derbas nebûye? Ji bo çi Efrînê îstînzaf dike? Ji bo çi li medeniya dixe? Ji bo çi li xelkê dixe? Tirkiye derbas Efrînê nabe, derewa dike. Li gor planê wê û Îranê çêkirî, Tirkiye bostek eger derbas bo wê di roja yekê derbas bo. Meztirîn ceyş e. Belê. Meqûl e wela cey wela Tirkiye nikane derbas Efrînê bê. Ne. Erê min rêz heye, muqaweme heye, xelkê me gunda hemû çek rakirin hemû bes bes wextê Tirkiye bixwaze ceyşik bixwaze di Efrînê ke wê tike xuya dike Pîlan e. Xuya dike girêdayî Idlibê ye, girêdayî Ğûta ye, girêdayî Sûtşî ye, girêdayî lê bil esas ê me gerek em erê berî vê bi heft sala rejîma Esed dawe şand ji me re Qamişlo em neçûn. Hînga sewre hebû, em beşik bûn şoreşê em bi eceb anha em çi bikin? Divê Encûmena Niştimaniya Kurdî civînik berpirsyar em bikin û em guhê xwe bidin hev, em. Hevalê xwe Istanbulê bînin, hevalê xwe Hewlêrê bînin, hevalê xwe hemî karekî xwe civîna resmî îro ne siba. Em ka em çi bikin? Baş e mamoste Nûrî. Ew welatên ku destêwerdanê dê Sûriyê de dikin, dikarî wiha bihijmêrê, Amerîka, Rûsya, Êran, Tirkiye, wekû opozîsyon jî aliyeke her çende destê wê nikare ti biryareke cem xwe bide, weke ENKS û PDKS li gel va welatan ê ku destêwerdanê di Sûriyê de dikin çi kiriye, çi berhem kiriye? Ji ber çi niha peywendiyê li gel wan nake? Ne, ji ber çi dikê nake peywendî dikin bes ne di hestê metlûb de ye. Ne. Belê. Yanî ez dibêjim min jî wek te gotî. No gereke em di va qonaxê bizat de ji vê aktîftir bin. Em bire ji vê bêtir bizanibin ka Amerîka Hebûna Amerîka di Sûriya de çi ye? Ka Amerîka çi ji Sûriya dixwaze? Erê heta niha em bi opozisyonê re bûn, bi Ewropa re bûn, bi Amerîka bûn, bi komîganên nêvdewletî. Baş e, der Amerîka çawa temaşe kir Kerkûk çû? Amerîka çawa marînzê xwe ji Cenûb Lubnan kişandin û Lubnan da Îranê? Amerîka 2011 Iraq neda Îranê? Eceb Amerîka kê niha Sûriya bidê Iraqê daiş nemî, bidê Îranê daiş nemînê? A niha Piştî çendak din, piştî emeliyê Idlibê û emeliya Efrînê û rejîma Esed werê herêmên Kurdî teslîm bibê, rejîma Esed bi fermî ji Amerîka dixwaze kerem ke derkev. Daiş nema. Hevpeymanê Amerîka li Sûriya çêkirî ne navê xwe Hevpeymana Rêzgarkirina Sûriya yan Hevpeymana Rêzgarkirina Efrînê û Kobanê û Cezîrê, navê xwe Hevpeymana Dijî Daiş e. Belê. Baş e wextê Daiş li Sûriya nemînê. Rejîma Esed ji Amerîka re bê derket. Ev mumkin e, ez nabêjim, mumkin e Amerîka çawa Libnan ji Îranê re hişt, çawa Iraq ji Îranê re hişt, wê Sûriye jî ji Îranê re bihêlê. Belê. Îca plana wan çi ye, berjewendiya wan çi ye, ew zanin, Amerîka zanê. Mamoste Nûrî te got ku çareseriya siyasî li Sûriyê hinekî bi zehmet e ya ku kontrolê dike û em bêjin tehekumê bi Çardewrê Sûriyê dike di nava Sûriyê de dike hêza leşkerî ye. Ew hêza kurdî ya leşkerî ya ku bi ser PYD ve ye tu piştevanek jê re nîne, rijêm pişta xwe lê kir, Amerîka pişta wê berda. Eger hêzeke kurdî ya bi hêz em bêjin di Rojavayê Kurdistanê de nebê çawa berjewendiyên kurdan wê bêne parastin? Heta kengî? Te behsa hêza leşkerî roj kir ku hate damezrandin. Ji ber çi heta niha hewlek nehatiye dan ku ew hêz biçe nava Rojavayê Kurdistanê? Bi çi rêyê bê, çawa bê, ji ber çi nehatiye kirin? Zanê, heqeten ez dixwazim tiştekî tekîd bikim. Ew çareseriyên siyasî li Sûriya îdam bûne, nemane û bi delîl Sûtşî, li Kongrê Sûtşî hemû muwaliyê rejîmê bûn. Belê. Opozîsyon tê de nebû, nav lê nan kongir. Yanî xelkê ser erdê û bin erdê ew ê ku çûne Soçî alaya Beşar Esed hildan. Yanî eger hilûlên siyasî jî çêbibin divê Îran û rejîmê hilûla dînin. Yanî ne nemayî yanî wek berê û Astana û Cinêv 8 û Cinêv. Bi nisbet ew hêzê Kurdî ew ê ku tu dibêjî PYD wek menzûme wek sîstem tab'ê rejîmê ye. Belê. Ewa PYD ne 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 yanî PYD ye, hizbê PYD ne hizbekî serbixwe bû delîl we niha kêlîka dî got we got erê dibêjin Qamişlo azad kiriye bes hêzên rejîmê tê de hene û hêzê Hizbullah tê de hene û Mihemed Tey tê de ye û û nizanim Sanadîd tê de ye û Sotoro tê de ye û Motoro tê de ye yanî sahak mustebah ji xêrî me re ev ew leşkerên roj Bi rastî heta roja me damezrandine û heta îro hatine damezrandin û hazir in bergiriya çawa bergiriya Başûrî Kurdistan kirine hazir in bergiriya wê jî. Bes heta niha ê me em nikanin bê hemahengî me nikanî bê hemahengî ew roj leşkerên roj derbasî Rojavayê Kurdistan kirane. Çimkî tu bê hemahengî erê tu bê hemahengî derbas kê PYD qebûl nakê hevalekî te navê xwe Ebdurehman Apo li Efrînê li dervayî hepsê bê. PYD'ê ji te qebûl kê tu leşkerekî roj ji 10,000, 5,000, 5,000 leşker herin derbas bin wêrê û fifty fifty vê re hukum kê. Nexê PYD ji roja pkk çêbûye û heta roja îro şirîka qebûl nakî. Te dîtî pkk şirîkî din xêrî xwe qebûl kirî li sahê Kurd û Kurdistanê li her çar parçeyê Kurdistanê. Li ku bê xwe bi tenê dibînê. PYD ti şirîka ji xwe re qebûl nakê. YPG ti şirîka îlle şirîkê Ereb. YPG siba ha li Qamişlo, Senadîd qebûl kirî, Sotoro qebûl kirî, Hizbullah wê qebûl kê, Ceyşê Nîzam wê qebûl kê, wê niha qebûl kê Hizbullah di Efrînê keve û dibêjin aniha qenatê El Meyadîn ew ê tabiê Îranê û Şîa li Efrînê ehdasa taxtiye dike, El Exbariyê Sûriyê taxtiye dike, xelk Nînobol dibêjê dibêjê hezar heres Hezar heresî Hizbullah ketiye Efrînê. Heresê çi ne? Me eceb eceb xubaraya Hizbullah ketine Efrînê. Yanî wehdêt halik me'el esef di navberê YPG û rejîmê de heye. Wehdêt halik heye. Îca ew ême heta roja îro ji bo ku Kurd Kurda nekujê û pêşmerg YPG nekujê û YPG pêşmerg nekujê leşkerê roj Mane li vêrê û çaverê, em çaverê dikin, ew çaverê dikin ku gavin werin avêtin, leşkerê roj ciyê xwe yî tebîî herin bergiriya Rojavayê Kurdistan bikin, bergiriya Qamişlo, Kobanê û Efrînê bikin, ne ku ne ku em mihtac bin, YPG 20 roj in, 18 roj in, 19 roj in, 19 cara bi rejîma Esed re rûniştî de ji bo Xwedê werin Efrînê ji destê Tirka xelas kin û ne musteed e kombûnekê, îctîmaekê li gel hêzek kurdî, li gel Encûmena Niştimanî ya Kurdî, li gel kesê yanî ne musteed e bifikirê tertîba mala kurdî ji bo Efrînê û ji bo Rojavayê Kurdistanê. Nakê. Baş e mamoste Nûrî. Ji bo parastina berjewendiyên gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê bi giştî, aliyên kurdî bi hemû navan ve rû li Şamê bikin yan li Tehranê yan li Mosko yan li Washington yan li Enqere heta bêne parastin kîja ji we baş e? Ez dibêjim wext hatî, wext hatî ku kombûnin mesûl û berpirsyarstî ev pirsa te kirî guftûgo li ser bibe û ka em binirin çi ji bo Kurda baş e. Belê. Heft sal in me bi opozisyonê re kirî. Temam kar zirarê me çi ye? Xeyarekî me yî stratejî bû. Rejîma Esed 50 salî Be'siya tişt ji Kurda re nekir û zerer da. Baş e anha mewazîn el qiwa li Sûriya ku de dare. Em ne li Merrîx in, em li Sûriya ne, li ser erdê ne. Belê. Opozisyon li ser erdê mayî li Sûriya yan nemayî. Rola wê di Sûtşî de çi bû? Rola opozisyonê di Cinêfê de çi ye? Berjewendiya Kurda di ku de ye? Berê me got rejîma Esed bila Bin Elî heft roja ber xwe da, Qezafî salekê ber xwe da, bila rejîma Esed salekê du sala ber xwe bide. Derket. Li Misirê du şoreş çêbûn rejîma Esed nerûxî. Axir qelaş qila'ê Be'se, axir qelaş qila'ê Elewiye. Yanî eceb siba tê rûxandin. Pênc salî din wê birûxê, deh sal din rejîmê birûxê. Ê nerûxê. Ka em çi bikin? Belê. Yanî li vêrê Heşd Şe'bî û Îranê Kerkûk bir. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistan li gel cîgirê xwe çûn Tehranê rûniştin. Berjewendiyê Kurda wa dixwaze da ku Kurdê mane talan nebin, xelkê Kurdistanê birçî nebe, Herêma Kurdistanê bimîne. Ji bo parastina Herêma Kurdistanê Kak Nêçîrvan Barzanî, Kak Qubad Talebanî bi sîfetê xwe û resmî çûn Îranê ne wek zarokê Mam Celal bi îstîxbaratê Îran na Hesen Ruhanî rûniştin serokê komarê. Tu wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî ka berjewendiya te di ku de ye? Yanî siyaset muteherrik e. Siyaset fen mumarestil mumkin wel mutah e. Belê. Xelkek ji me dixwaze dibêje opozisyonê bikişin. Ê baş e em kişîn bedîl. Divê tu bedîl tewfîr kê paşê yan bikişê yan nekişê. Divê em bi bedaîla bifikirin. Divê em bifikirin em çawa çawa xwe biparêzin, çawa miletê xwe biparêzin. Ev yanî îro helwêstik netewî ji me tê xwestin. Ne helwêstik hizbî. Ne helwêstik kursiya, ne helwêstik filanî. Ne. Helwêst helwêsta netewî çi ye? Ê îadet qiraet el-wed'e el-qaim fî Sûriye. Carek din em bixwînin. Ka ebadê meselê heta ku ne. Eceb Amerîka cedî ye wek pêşî. Eceb Amerîka bes hatî DAIŞ birûxwînê. Eceb Amerîka musteed e ji bo xatirê te Kurdo, musteed e ji bo xatirê te ew Îranê li Dêrozorê û li Reqa şer bikin. Eger musteed bî bo çi ji Iraqê kişî li salih Îran, bo çi ji Libnanê kişî li salih Îran. Baş e em gelek mutehalif in bi Amerîka re lê hikûmet îqlîm Kurdistan. Çawa hikûmeta îqlîm Kurdistanê çû Îranê? Ji bo çi? Eyb û naeyb di siyasetê de tune. Ez nedibêjim em bikin, ez dibêjim em munaqeşe kin va mewdû'na. Em ji xwe re li hev rûnin. Belê. Em munaqeşe kin. Wek Partî Demokratî Kurdistan rolek ji me tê xwestin. Em çi bikin? Ev proje te behs kirî mamoste Nûrî ku hûn çi bikin? Civîneke berfireh çi be? Ti pêngav jê re hatine dan? A, a, tiştin hene inşallah. Nêzîk dûr dikare İnşallah demekê. Tiştin hene, tiştin hene. Ey enê çinkê Partî Demokratî Kurdistan projak wê heye. Projak netewî ye, demokratî ye. Doza Kurd û Kurdistanê di sukra Partî Demokratî Kurdistan de ne di sukra filan û filanî de ye. Belê. Di sukra Encûmena Niştimaniya Kurdî de ye. Encûmena Niştimaniya Kurdî divê rolek xwe hebe. Gelek guhartin li Sûriya çêbûne. Encûmena Niştimaniya Kurdî divê xwe bigore. Belê. Çimkî cada Kurdî derê. Yanî yanî ême em ne yanî wek Encûmena Niştimaniya Kurdî, wek Partî Demokratî Kurdistan em ne eshab ribhê serî û şîarat û şîaratê qewme çî û me çî wellahî min li vir şer kirî û filan gunda çûya ne we ye. Tiştên gelek mezin li Sûriya dibin. Guhartinin gelek mezin çêdibin. Afaqê hilûl siyasiyê nemane. Yanî li Sûtçî xelkek li wêrê kom kirin hema îtîbar jî nedanê. Kure xarin baş nedanê. Belê. Îca baş e mustewayê muarada Sûriyê û mustewayê em Encûmena Niştimaniya Kurdî heta niha me ne kiriye ne firotî. Enqa teref di muarada Sûriyê de em in. Partî Demokratî Kurdistan heta niha me ey safqe nekirî. Me çi xwîn nerêtî, destê me xawîn in, destê me paqij in. Encûmena Niştimanî ya Kurdî û Partî Demokratî Kurdistan. Me Kurdek nekuştî, me Erebek nekuştî. Wext, wext hatî, wext hatî ku em ecendatê xwe ferq dikin. Tu çênabê, tu nisbak mezin ji xelkê te heye. Li Qamişlo, li Kobanê, li Efrînê xelkê te heye. Baş e ez fêm yanî tu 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 çawa tu niha di mewqekî de Tirk êriş dike ya ale esas YPG di tengiyê de ye û şer e û filan e hevalê te digire. Belê. Îzzet Kurdî pîremêrik, siyasetmedarik, ser rêbaza Berzanî ye. Murtezeqê Ceyşil Hur in, Ceyşil ne Hur derbasî gundê Memila bûne derbasî Umer û Pîre Mîr û Pîre Jin in di gunda de man li Umera jî li Memila jî. Ew sopa ew murtezeq nehatin ew pîremêr nagirtin dibêjê Ezet Kurdî melumat didan Ceyşil Hur. Ezet Kurdî çi ku û melumatê ku. Yanî eger em bi rola xwe nelîzin gihayî derecakê me texwîn kin jî. Belê. Em Erdoganî ne. Kengî, ka kî, çi Erdoganê çi? Kengî me talûmatê xwe? Em talîmatê xwe li Qamişlo dibin. Em li Hewlêrê dibin. Çend heval me nûner li Îstanbulê ne, ne mana xwe em tabiê Îstanbulê ne. Ebeden em ne tabiê Îstanbulê ne û em ne tabiê kesekî ne. Em Encûmena Niştimaniya Kirdî em serbixwe ne. Me heta naka çi kuştin li Sûriye nekirî, me ti sefqe nekirine, lê wext hatî em bi rola xwe bilîzin. Gelek spas ji bo mamoste Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li stîdyoyê li gel min bû. Gelek spas mamoste.